Evar baş temaşavan hêja hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîreve ya ekranên me yê Çepel Medyayê. Temaşavanên hêja îro jî em ê dîsa bi şîrovekarê me yê hêja bi rêz Elî Fikrî Işık bûyerên sporê yên Kurda û cîhanê û her wiha yê Ewropa em ê binirxînin. Kek Elî Fikrî Işık, tu bi xêr hatî? Xêrê de bê kekê me dî. Qewet beştere dem baş. Kek Elî Fikrî wek hergav em bêjin heftiya çûyî eger tu va giştî lê mizekî çi derket pêş? Wala gelek tiştek ketin pêş. Yek jê ew texmîna min Şampiyonlar Lîgî girt. Min got wê finalên Manchester City û Chelsea bihîzin ew rast derket. Rast e te me û ekîba teknîk ya Çapel Medyayê hemûya têk bir bi îddia xwe. Yani mesele ne tek birin lê erê ew bû. Zanebûn e. Erê Adana Demirspor jî bû şampiyon belak û alîgirê wê bi rastî jî şoşgerê yani tekanin hema bêje Karkerin ne var? var. Ew war tên karkerin. Erê yani kevne şopiya wan ya karkerin lê hemû demokrat yani sedî axilbeyê wan em habêjin demokratîn şoşgerê. Doma kêfan bi ji wan re tê ez bi şampiyonatê wan jî kêfxweş bûm. Ne bi rêveberiya wan. Rêveberî tiştekî dinê ye, alîgirî tiştekî dinê ye. Her wiha ji Rojava jî nûçeyekî bajarek me heye li Rojava ana dagirkiriye Efrîn. Tîma wan ê futbolê jî di Lîga Sûriyê di Lîga xwe de bû şampiyon û derket Süper Lîga Sûriyeyê. Em wan jî pîroz bikin. Tu bêjîne bijî bajarek Kurdayê ew jî. Erê. Kek Elî Fikrî Işık îro tu dizanî wek hergav du tîmê me hinek ku em li ser wan daxivin. Yek jê Dal Kurd e, yê din jî Amedspor e. Her wiha em ê piçek jî behsa Lîgên Ewropa wek analîzekî biçûk bikin. Tu dixwazî em bi Dal Kurdê dest pê bikin. Erê dest pê bikir bi em ê vê bernameyê di nîv saetê jî biqedînin. Îro xweştir e. Karê te heye, ecela te heye. Baş tu zanî maçê me her du bi hevdor me temaşe kir, me çaya xwe vexwar û me temaşe kir. Di platformeka ku bi Tirkî dibên sanal bi îngilîzî virtual em bi Kurdî jî dibên qaşoyî yani platformekî wisa de me bi hevdor li maça Dal Kurdê temaşe kir. Dixwazî em pêşî ji maçê dest pê bikin. Maça dawî yani li hember Broma Poykar min temaşe kir yani pir mixabin di 10 saniyê dawî de golek xwarin û du puana wenda kirin. Bi giştî hema tu vê maçê çawa karî analîz bikî? Yani maça Broma ji min re ne xerîb e. Bela ku ev ama bêje 8 salek de her ewkê de astî de Broma û Dal Kurd di lîst di Süper Etanê de hevre bûne şampiyon. Hevre derketine Asvenskanê, bi hevre ji wir ji Asvenskanê ketin. Du de dîsa jî bi hevre ya jî Broma beriya wê ji Süper Etanê jî ket. Yani weke qedera wan wiha bi hevre de hatiye dirûtin. Erê. Di vê maçê de di devra ewilê de bi rastî Dal Kurd baş bû. Yani bu vê lêstikê bidomînin Broma xelber wan nagire. Lê piştî ku devra duyem dest pê kir rastî jî xeletî û kêmasiyên lîstika Dal Kurdê jî derketine golê. Yani em ê karin wiha bêjin yani beramberî heqê vê maçê bû. Devrekê Dal Kurd li saza xwe xist, li tembûra xwe xist. Devrekê jî Bromka li tembûra xwe xist. Piştî vê em karin têkevne nava hûrgûriya jî. Yani dema me temaşe dikir jî mişter gote dewra ewil weka te got bi rastî pir serkeftî bû Dal Kurd. Lê dewra dudiya çi bû nizanim hema ji nûşka de ji mir pirwestiyayê de hatin. Ji hevdû war dûr bûn. Top pirtir destê Broma Poykar de bû. Kare kondisyon be çi be yani ji bo çi war ji nûşka de dewra duyem ket?
Dalkurt yani. وسبب internet malpera Kurdistan 24 de ve nivise kemin be Türkiye vere başandın. Nabe ve nivise hesap Türkiye dibejim Dalkurt emin ellerde yani Dalkurt desteğinik amilade ne kondisyon bu? Mesela ne kondisyon bu? Mesela ne mesela ke fiziki bu? Tu kemasyen ali kondisyonu ali fiziki Dalkurt ninin? Mesela disa mıxabın nava listike de bu de sedem hebun de devra avri de ji sedemek şu kapır derkete peş ev ji pozisyona Dilan İsmail bu. Dilan İsmail de dere paş ve pır freyek de dale istike. Vega de futbola nujen ya irode ya kul dünya de kabul kirin edi ev bergiriker vi kari nakin. Ev vi kari dane kalevan. Kalevan veke libero kidlize. Belaku kalevan veke libero kidlize bergiri yek juvan havka khu paş ve nade. Ve ha kurayı ki nade listike. Eko tahapi paş ve hari kurayı bir listike hega vakibeten kevine nava sahate. Devra peşi de ev galati tu müdaim hebu. Le erişkerin Dalkurdi le peş prest kir. Ve gava le peş prest kir broma havka nikar bu ser Dalkurdi ve. İyi de devra duyan de disa ev galat girtin ya pozisyona Dilan İsmail devam kir و مخابنجي erişkerin Dalkurdi للجور درج برس بردان اكو بردان هنگا برومكا تموداين inisiyatif oy listike ve deskist ku ser Dalkurdi hat u ev encam derket. Evet, Roma Polket. Başa kek Ali dedi medgo war qaide ke futbol he ku 6 haftein awel jbo timeki jbo جرباندنا تیمی کی 6 هفته دوی مرد بسکنه اول ماچان کشه تماشا بکه اول گور بی آنالیز بکه که ار تیم جبو لیگ آماده آن نه آماده یه براستی پشتی 6 ماچان من یک استاتیستیک که من پیدا کردن مذکر دالکورد دوی لیگی ده اموها بیجن دوی لیگی ده درeza diye de le puanı wan vekeve Dalkurd tima herî ku pir gol avêtiye lê bûyî jî heş gola xwariye direza yekê de sandwîkên heye ku wî heş gol avêtine golek xwariye awaraja wî hefte ya Dalkurdê şeş e lê puanê wan eyn ye nexeme yani ew ke lê Dalkurd van 6 maçên xwe de 2 heb beramberî û 4 heb jî serkeftin bi dest xist her du beramberi jî li saha xwe wenda kirin birastî ku ana wenda kirin eger em lîstikvana mizekin kek Elî lîstikvanê herî çalak ve nimra 22 Esquiel Montagna bi eslê xwe Arjantînî ye di her 6 maça de jî lîstiye 4 gol avêtiye piştre Viktor Söderström'tê ew jî di 6 maça de lîstiye 8 gol avêtiye duy avî yê Kurd ji Îranê anî bûn Baxtiyar Rehmanî nimra 11 di 5 maça de lîstiye 2 gol avêtine piştre Dilan İsmail tevek behs kir nimra 5 ji defansê wî jî 2 gol avêtine bi vî havî diçe yanî tu çawa Yani ez vakit ez zuzlu sarvanda haram yek leistika Dalkurd ya ku iro hali hazır proje ve de tera ve ligetke. Tera ve ligetke. Evet yani şu van 6 maaşot da Diyarbakır evet tera vantke. Tekesi van tekne biriye ev işte ki gerek hoşe. O 4 maçı خوشی قزنج کرنه افجی سرفرازیت مزنه و بده ماچاجی به هر رمانه یعنی هی کسی پشتا دال کت لعده نخستی و puanı ve puanı serkeş yani liderci
همان puanı çarda ama her teş dizce xodaya divek o ambijin eril yani ev işteki balkeşe ev işteki bir kıymete o gerek ev teş berdavan be. Le bu dalkurt çibke ve وها بسروبر ودستو بيخو وها بشدينا ويبقى شامبيون ديسا أزربيجان ديسا دوتشتر يك دفت دملدست بوزيسيونا ديلان إسماعيل جهولي براكرين دفت كدوي بوزيسيونا ده ديلان إسماعيل بفي شكلي نليزة بباش فن فريي ياجي كوراي ندليستكي ev jiveke wan her se parêzgirên dal kirdi di pêş ve mîne û ev karê ku Dilan İsmail ji bo ku top bavê ji neba wî toha paş ve dikişine divê pelevan vî karê bike. Ev yek. Ya didoa ku dal kir gava êriş dike û wê êrişê bê encam dihêle top şiklekî ji piyê dal kir dertê digîje rakîbe wan di wir de ji nişkabe dest bi bergiriye bikin yani ji pozisyona hücumê derên êrişê derên rasta rast texne pozisyona bergiriye hinga di vê lîgê de qebeta ti rakîbê wan nagêje dalkurt û dalkurt tê beriya û lîg bikede bi 10 heftiya wê karibe şampiyonataya xwe îlan bikin. Ben her du tişta bikin. Bas. Loma ere yani ez dibim Malawi ava era hiner û êl istikvana şxeva encamê xweş bi dest xistine û yeko ji gava ku em li istikvana dinêrin huner û kabiliyeta van istikvana têrî vê lîgê dikin tenê ji bo huner û kabiliyeta wan xurttir bandortir bibe divê pozisyona Dilan İsmail ji nû ve were şirove kirin ne bi berpaş ve berjor ve divê ku ew bilêze cî bigire û gava ku êriş nîvcoma ya dal قدحك هافتون الجنة ya dal kirdi kar ave bineş var şuna ve baş باش از جدوی ناوره دا استاتستیکا بیجم بحیا کک علی ته وقت ما قول مونتانا نبیا قلت بو آدم اما اگر ورم لبر کباشی اوجی پیج ماچا لیستیه ستیفه 4 ماچ لیستیه سیلوای برزیلی او حیان هم ماچه کی لیستیه احمد زبير هي امجي 6 ماتشات ليستيه كيك علي وهات ام اريت هاتي درباس بيبن صحابي اي باش لكم ابون تقول ليستي تيرا وانت كيف ليستكي futbolist ere. Yani evji gava dalkurt eriştike bu eriş nivcoma dve duvarde aman dve demede erişkere dalkurt dest bergeri yapık. Evet. Evkas yani Cürepeveç'teki dalkurt ne muhtaç etişteki. Baş. Yani az disa jî hîn bifkar ku kondisyon kême ji mir wertê bi ji bela min maça gişte maçê kirin bi rastî di dewra ewil de hemû maça de westiyabûnekê heye di wan de kamê binêrin di maçên pêş tê wê çawa be vê heftê tên Stockholmê tên bi tîma Asûriyan re wê li Södertälje bilîzin mixabin ew jî ez nêzî wanim lê em ê nikarin herin bi maçê bêzekin qedexebûn heye ji bo pandemiyê kam binêrin di rojê pêş tê wê çawa be baş e wê çayan derbasî Kurdistanê bibin kek Elî Kerem kerê erê Kurdistanê Amedsporê em dest pê bikin lîg bi dawî bû lê gengeşî û nîqaşên hundirê Amedsporê fireh bû û tevlîhev bû biçek ew
Amedspor biryara kongre girt, 12 Haziranê wê kongre bike. Serokê nû Çetin Alsaç birêya medyayê daxuyanekî da ku got ew ê nebe namzet ji bo vê kongrê, yanî wê dev ji vî erka xwe berde. Kek Elî ez te pirsim, tu kesê peyivî ev biryar ji bo çi hat girtin? Nêrînê te çi ye? Belki kemedi ez îro bi Brez Çetin Alsaç'ı bi telefonê axivî ez lêkirdim. Telefonê Çetin Alsaç. Belê. Baş e, li cem te nûçeyên germ germ hene karim bibîsim tî çi bêjim. Yani ji bo vê beyana wî ez lêkiriya gor ka çi ye ji bo çi ye bela ku tu jî dizanî gava ku dibû mêvanê vê bernameyê digo em xwedî proje de Erê du cara bû mêvanê me jî bi rastî. Spas wêre. Ej alî rojên bingehî ve jî gelek gavê xweşik avêti bû. Yani bi rastî ez haş matmayî ma ku min ev beyana Çetin Alsaç xwend ku dibe ez nenamsetim. Ku min wê dî êdî ew operasyonekî derheqê cîgirî wî de hebû Ehsan Avcı. Hinek hesabên tund Erê hinek hesabên tund hebû. Ya ev nayra hera avê bîne avê bîne tişna be. avam heye. Çi ya çi bo ji bo çi war dest pê kir? Te cigarek şa. Ya Ka ava xwe. Carna xwe merve wisa digre birane korona be. Carna xwe wisa digre ku ber nade yani. Lêviyan helal em bêjin. Ji bo derbas be. yani qeyme gomê nîv saetê de bixedînin loma. Acele nekeve çaxê. Erê. Ya were hasıl ji me re go wela karûbarê min baş nabe çi min ev karûbarê xwe ihmal kiriye deng çû Den çünkü yani tamam avê vexwe tişna be. Avê vexwe. Xey hek bir alerji biye yani alerjiya ketin ne var? Poland bêjin. İşte var cetetine. wela heya vê Avaj toza tiştekatê ew wexta bahar tê gelek kes ew alerjî li cewan heye. yani Lê heya vê gat tiştekî wiha tune bû. Ez ê dengekî nizm biaxivim. Erê carê go. Baş Go. Çetin Hasan ji go karê min heye asteng dibe ji bo wî Yani karê minî bezirganiyê bi rastî min karê xwe ihmal kiriye. Divê ku ez karê xwe xwedî derêm. Ez ê ji bo xwedî derketina karê xwe vê carê ez ê dev ji serokatiyê berdim û ez nenavsetim. Ê ku yekî basa nanê xwe kir mervenga yani betal dibe tê cî bêjî çê min tiştek jî negot. erê. Yani kar tabii eğer dev ji bo karê xwe dev jê berdide merv nikare tişkî bêje lê bi rastî heyf du cara bû mêvanê me jî yekî mutewazî bo heskiriyê sporê û futbolê ji herêmê Yani vega gava meriv rewşa Amedsporê bûye kesê ne bezirgan bin nikarim vîkiya karî bimeşîno. Hengavê alternatîv çi be? Yani vê kî were? Ew kesê xwedê re giravî xwedê ne giravî heya vega vî karî alaqedar bûn ev kar pêk nanîn yani. Vega min nizanim wê çi dibe. Yani boke pirseke gelek şolî rewşa Amedsporê li holê ye û ez jî nizanim wê çi dibe.
Yani burası rahat çıkıyor. Bejin tune yani şu lig bir davi biye. Ahmet Spor Liga kadar maya ve Diyarbakır Spor Jivara Liga vi. Em li benda dawiya havînê neko lig dest pê bike wê çaxê. Ji piştî 12 Hezîranê jî em mêzekin ka rêvebirekî nû tê. Di wextê xwe de wê çêbe berîkî du mehberî ku lig dest pê bike bê bike. Rêvebira nû wextê wan wê têra xwe hebe ji bo planê sala bê ji bo lîstikvanê futbolîstê nû bikirin, rahênerekî nû bikirin, nekirin. Yani biriya min di wextê xwe de çê dikin. Kan binêrin. Yani de aslında gelmezin hemek. Yani rêveberî ne hatta saleketin karî ba mesela çareser bikî. Dilê ku tê xezinekê bibînî. Yani perekî derekê bibînî. Dore plana çêkî. Yani buha nabe. Yani ev şêwaz vê şêwazî Ahmet Sporê xwe nikare bigîne tiqonavê ji van tişta tiştek dernayên ez istekî baklave, pûçe ji bo Amedê rêvebiriyeke bi istikrar û xezineyeke têra van kar û emela bike ku evana derkevin holê erê me nikare bêje wala wê tiştek denê lê mixabin vega di meydanê de holê de tiştekî wiha tune ne planek heye ne namzetên rêvebiriyê êsterokratî hene û ne jî ev kar bê pere nameşe wê ev pere ji kir were em zanin belediyê ne distê wan belediye qayyum heye ser evkê wan Evet. yani Baş. Pirsekî ji te hatiye nizam min zêde fehm nekir ez belkî difhem. Ferhat Bakurî pirsiye. Em dikarin ji mamoste Elî Fikrî bipirsin. Alîgirên Ahmet Sporê li benda mamoste gotibûn dibe ku ez tê kevim rêveberiya Amedê tişkîwisa tişkîwisa gotin. belê yani piştî ku kuşbûk wê Ahmet Spor nekeve evkê navî çi ye turnuvaya playoffê ji bo sezona were ji bo amadekirina sezona were mi got ez dilsozim ku bi van kesare bi aqlekî şirîk aqlekî hevpar em wê neba hev serê bifikirin hinek biryara bistînin ez ê karibim karkiriya va biryara bikim ez amade me tiştekî wiha di medya sosyal de parvekir bû rast lê vega ke alaka min û van bûyerek û qewmî ne tune de yani. Evet. Baş em çaxê em li bendî kongrê bisekinin. Me wan mijare jê qedan. Her wiha wan spor jî lig di maçê wîn mane lê playoffê garantî kiriye. Em ê wî jî bişopînin di rojên pêş de ka wê di playoffê de çi bike wê karibe derkeve Lîga Yekem an nikaribe. Baş e. Te got ez tu dixwazî em îro di nîv saetê de bixedînin em ka hinkî zû herin ew ê çawa em dest bi Lîgên Ewropa bikin. Tu dizanî li Ewropa li İtalyayê bi dawî nebû lê şampiyon belî bû heftiya çûyî Inter dibe şampiyon bû şampiyon. Li Almanya jî diyar bû Bayern bû cara neha şampiyon ser hevdûn deh cara yani. Li İngiltere ji xwe me berî di meha îlan kiribû lê em hema li bendêne her hefte ku resmî îlan bibe nabe Manchester City ihtimalek pir mezin vê heftê wê îlan bike ew jî. Ya herî ew ya herî Liga ku heya deqa dawî jî wê dewam bike La Liga İspanya û Lig Yek Fransayê. Bi rastî vê heftê dikaribû hinek tişt bibûne li İspanyayê ji ber di navbera sê tîma de diçetê lê ji serî ji destpêkê heta îro Atletico Madrid di serî de ye niha navbera wî û Real Madrid û Barcelona di puan heye. Vê heftê maça Atletico bi Barcelona hebû wek hevman. Real Madrid jî li saha xwe dido li mal hember Sevilla
yani veka ku tedbêjî bi wî havî diçe li İspanyayê sê maçmane kan binêrin heya deqa dawî jî vê çawa. Valla piştî maçên Chelsea û Real Madrid her du maçê wiha bi çavekî çavnebar temaşe kir. Min dî ku lêstika Real Madrid ne honan. Lêstika Madrid ne lêstikeke ku meriv jê encama bistîne. Loma ez dîsa duê biryara xwe demek û wê Atletico Madrid ve şampiyon. Yani kaveta Real Madrid nagişe. Yani kaveta belli nagişe. Hem de fark tane maçek ama hayat dakika davıcı bir sekne vak mı ko? Hayat dakika davıcı ama bilir. Vardı yani. Le Fransa'ya brasti Paris pişti kuj Liga Şampiyonan tekçu de wendakir li Liga xwe de jî vê heftê gavek paş dema li hember renç yek beramberî ma lê Lille ku ana lîderê lîgê ye li Lensê 3-0 qezeş kir. Puanê wan anha ferqa wan derket sisiya 3 puan ferqê dina bira wan de. û li wir jî wek min got hîn di maçmane ka em binêrin heya war ya hefteya pêşiya me ya piştî wê şampiyon li wir jî bellî bibe. Ji bo Fransayê tişkî bêjî heyek heye. Yani ez bim wê dîsa PSG safolara ew bikarî bi pêş ve bibe yani. Yani ya Lille jêrel heftê ne ku lêstikeke wî pir biqewet heye. Yani gava ku em persevere yani Paris'e mukayese dikin. Ne bu anetine de. Lêstika Paris bizde lêstikeke biqewet heye. Ya Lille ne hokas. Yani gol çekir dîse Lewandowski li Ewropa ew bû. Golê xwe derxist neha ê herî pir gol avêtiye li Ewropa ew e. Ronaldo 27 gol, Harry Kane 21 û Messi jî 28 gol avêtine. Yani Lewandowski dîsa jîrbûna xwe nîşan da bir. Rastî ji bo Ewropa wek min got dikare li bir lig hefteya pêşiya me êdî li Ewropa jî hemama bi dawî bibin ji bilî La Liga belkî. Piştî wî ji xwe li herkes li bendêne ku di maçên xweş hene 26 mehê fînala Liga Ewropa ku wê dina bera Manchester United û Villarreal'a İspanya were lîstin û her wiha 29 mehê jî 29 gulanê jî Liga Şampiyonan fînala wî wê dina bera Chelsea û Manchester City de were lîstin. Ji ku vê heftê maça Chelsea û Manchester City jî hebû wek provayek û provaya vê fînalê bû. Maça fînala Liga Şampiyonan li Stenbolê ye. Tu imkan derfet dibînî ku karibî her lê temaşe bikî. Ez zanim vê temaşevan nikarin. Şiwartine ne wisa? Yani doğru nayemez yok. Bir de portfazere doğru nayemez. Doğru naye. Bêjî heye ji bo fînala. Öyle elbette. Yani ez ve Manchester City bi lêstika xwe yani ez lêstika dilim. Lêstika qewet lêstika ku favorî tê lîste. Divê ku Manchester City Chelsea tek bibe û Sevilla jî Sevilla Real jî Manchester United tek bibe. Ev her du tim lêstikeke xurt lêzin. Ben maça fermo. Maça Villarreal ya hamberi Arsenal temaşe kir. Yani brastî jî Arsenal perişan kir. Lêstikeke xurt lêzin Villarreal. Doma tu ez bim şansê Manchester United tine lê ev futbol e yani 40 metroyê lê dixebçet be gol
هر شوتي كتابيش جانا دبغول يعني الخارج لأوليسكاك وتحركه وان الاستقادة وكتبه فاورية من مانشستر سيتي وبالريال. يعني احتمالا كوش سدي بينجيش وجوان دو كوبايه كار جرافا انجلستاني لسدي حتى بينجي كار هراور او سدي سدجي يعني مانشستر يونايتد جي لهبل فيلا ريال قزاش بكن ومانشستر سيتي قزاش احتمالك مازن هي كو سدي سد هر دو كوبا هرن باجار مانشستر جي ورجي دبا يعني باشا كيك علي فكريش وقت تقو بوسويك تقيمه كارته هي امزانن ام تماشاوان اللي بورين بخوازن او برنامه خو بداوي كنت قلتني تي داوي هنا بخاطري بدم باش مالا وابا باش باشا تماشاوان هيجا يرو برنامه خو كرت بري بشتي برنامه ما ساعات ده ولاد كردستاني برنامه محمود لوندية وبلغ جديروكا ما هيك دبرده اسماعيل بشيكچي وی لسر درسمه نرین انخواه لوکولین انخواه برنامه که هجایه پیشنهاد کنم تماشا بکن سپاس حیا هفته اکیدن بمینن تخیر و خشیه ده بیبار باش eyvallah.